Azadî, aşitî, biratî, yekîtî, azadî, aşitî. Roja pêncşembê bî 22 eyvê spêdê bî saet dor heştê bî yê hatîna malê û mala teftêşkîrîn harîwan nedîtine. Harîwan îngil dikanê bî. Telefon û tiştê malê dije standîn hemî û birayê min ê biçîkî li gel xwe birîn. Yê dibirîn cihê harîwanî nîşaydan û harîwanî desteser kirîn û ew roje û ev e du yanî harîwan em çi je nizanin. Gelek gelek em aciz in pê û em dil nexweş in pê yanî em çi nizanin em nizanin vigavkî miriye maye sax e kuştine yanî tiştekî nabêjine me. Em hez dikin bi lez tiştekî bêjine me yanî em ji tiştekî ji rewşa birayê xwe bizanin. Rakirin xewn û xeyalan, şînkirin hêviyên dilan, dîrok ji nû ve zindî bû. Rewşa derûnî gelek ne baş e. Yanî 27 roj ez wek birayê wî yanî gelek gelek nexweş e. Hema em bizanin diristî li kî ve ye, em çine miqabila wî, em li gel baxivin tab'an dê çêtir bidin. Bes 27 roj e ne em dizanin kî biriye, ne em dizanin kî vebirîne, ne em dizanin sera çi hatiye girtin. Yani ev bi xetifê hema ye birîn. Ne çi tiştê te vêdî negotîne me heta bigafiye. Ew ciwan û xortên keleş, karwanên azadiyê dimeşin, keçên delal gulên rûgeş. Harîwan xwastiya hey û ji van bêl meha 12 eva bêtin meheka dî. Yani xwastiya xwe bi xwe veguhêzitin û ew kare dikir yani çû zankoyê jî û li ber dikanê jî kare dikir bi xwe. Belê çi pê nevêtin yanî belkî kartêkirina li rewşa mala wî jî hatiye kirin yan me jî hatiye kirin. Ev ê jî te yanî te hatiye malê kê min dikitin. Wekeriyan diherikin, mîna bahoz û baranê, her aliyên Kurdistanê. Rabirdû gelek gelê paqij e û gelê yê spî ye. Çi tişt ji derve yasayî nekirine, yanî teşhîr bi kesê nekiriye, axifnê zêde, axifnê şikestî, ebed xeber, layfa vebikitin, bavê te filan kesî, bavê te filan berpirsî, ev tiştê te çi cara nekirîne. Tenê rexneka avaker heke carekê girtî bitin di Facebookî de. Daxwaziyê me ji layenên peywendîdar û ji hikûmetê û ji parlementara yanî dîvçûnek bo vî babetî bi lez bête kirin û tiştekî bidine xêzana harîwanî û hemî ev hatîne girtin. Em jî tiştekî ji rewşayî bizanin.